Belê temaşevanên hêja her li ser Cinêv 4 li Stûdyo RK jî me mêvandariya endamê Desteya Rewişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdurehman Şêxî kiriye. Birêz tu bi xêr hatiyî. Spas. Mamoste xwendina te bi giştî li ser danûstandinên Cinêv 4 çi ye ku ev çar roj danûstandin dest pê kirine? Spas ji te roj karmendê RK û tevayî re. Bi rastî gelek astengî li pêş Cinêva 4 heye. Yanî Cinêv 4 ne wek me re bala me re deyîn û Cinêv wê çareseriyeke bibîn û lo bi rehetî û bi zelalî ji rewşa Sûrî re. Ji ber ku çi tiştê berî niha çêbûye, çi Astana bi, çi Cinêvê berê çêbûne, yanî tu çareseriyek nehat dîtin ji gelek ew problemê di hundirê Sûriya de. Lê ev îro problemê hene û çi mesailê hene hemî bi yek wek dibê yek hizme yanî hatî hundirê Cinêv 4 wê gelek zehmetî hebe ji bo çareseriyek bê dîtin wilo rehetî. Îro astengiyek astengiya a ewil û rejîm ew tim astengiyê dike û rejîm ne qani'e îro çareseriyek siyasî ji mesela Sûrî re bibîne leno ew hîn dixebit û kar dike ew dixwaze gelek dever hene di destê opozisyona a leşgerî de ye a eskerî de ye ew dixwaze bi dest xwe bîne û bi taybet li hawîrdorî Şamê û menatiqê hawîrdorî Himsê. Belê. Ya duda şanda opozisyonê ew jî ciyê mişkileyê îro şanda opozisyonê ne li hev e. Ne wek yek şand çûyê. Vê carê bi zeîfbûn çûyê leşger di nav de hene. Ê desteya bilind a Siûdî a li Siûdiyê hatî damezrandin nav de heye. Menesa Mosko heye, menesa Qahîre heye. Yanî bi rastî menesa Qahîre û menesa Mosko ew bi xwe ciyê îşkaliyê ne, ew bêtir nêzîkî yanî li gor xwendina miletê me, miletê Sûrî. Menesa Mosko û menesa Qahîre ew bi xwe nêzîkî rejîmê ne. Ew bêtir nêzîkî rejîmê ne, ew tiştê ew bi xwe dibêjin. Ne gelkî wilo dûrî tiştê ew rejîm dibêje û şanda rejîmê dibêje û îro ew astengiya çêdikin di hundirê Cinêv de û di hundirê vê şanda a opozisyonê ew bi xwe xizmeta rejîmê jî dikin. Ew şikalatê di hundirê opozisyonê de heye, şanda opozisyonê heye ew bi xwe xizmeta rejîmê dike. Rejîm ew ew tim û tim ew naxwaze îro çareseriyek ji rewşa Sûrî bê dîtin lê Bêtir ji kê tê xwestin? Tê xwestin ji ev dewletê îro ew serpireştiya vî vî karê han dike li Cinêvê, çi Rûs bin, çi Emerîkan bin, çi Munezema Alemî bi awek bê UN û de Mistura ew gerek fişarê bikin li ser rejîmê û li ser bêtir li ser ew kesê ê di beşdarî şanda opozisyonê bûn wek Minesa Qahire, Minesa a Mosko. Divê lihevkirinek çêbibe yanî ew melefê muteqelîna heta niha tiştek ji pê nehatiye. Ew menatiqê ê dorpêşêkirî tiştek ne çênebûye. Mersela pîrek hatine girtin di hefsa de ne. Zarok hat. Meselê Seydnaya û ew meselê di hefsê Sûrî de çêbûyî. Yanî ev mesel hemî hatine hundirê Cinêv. Cinêv ne mumkin e di sê roja û çar roja de va meselê han hemî hel bike. Di raya min de wê astengî hene û mumkin e bi ser nekeve jî û bêtir yanî nisba bilind in û bi ser nekeve ev Cinêv jî. Baş e mamoste, yanî eger platformên Qahîra û platforma Mosko nerînê wê nêzîkî bêhtir nêzîkî nerînê rejîma Esed bin, ji ber çi şanda opozisyonê qebûl kir ku ev her du platform nûnerê wan di nava şandê de hebe? Ji ber ku îro biryara Îro biryara Sûriya ne destê Sûriya de yanî ana ew bi xwe ev ezma Sûrî bûye ezmak duwelî yanî dewletê dewletê dinyayê ew îro ê gi îdare dikin melefê Sûrî gi Mosko bi gi Emrîkan bi gi Êranî bi dewletê îqlîmî gi Tirk bin ne bi destê xwe ne yanî ew bi xwe şanda opozisyonê ew qebûl nakin menesa Mosko û menesa Qahîra hazir bin lê dixûtat li wan tê kirin. Çi ji Rûsa bi, çi ji Êraniya bi dibê ev kesanê han hazir bibin. Îca îro ew li ser jimarê jî mixtelif e. Yanî minesa Moskow, minesa Qahîre bi xwe dixwestin jimara wan wek jimara şanda opozisyonê bi a a Riyadê, a destaya bilind. Lê ew nehat qebûlkirin û şanda opozisyonê qebûl nekir û li ser bingeha ser bingeha dan û stendinê û ka merceya wan çi ye, Ew xîlaf nabêna minesa Moskow û Qahîre û a opozisyonê de heye. Ew ew jî mişkilak yanî ew bi xwe problemeke nabêna. Lê îro de Mistura de Mistura bi xwe bi elfada dilîze. Ew îtîmad dike ser biryara 22 54. Wî wek hevalê me Rêzan jî behs kir û ew reşpelik ew bi xwe dîmistora nabê veguhêza siyasî ew bi xwe dibê hewkeme. Gotina hewkeme îstixdam dike ji dêvla a întîqal siyasî ew hewkeme gelek tefsîrat jî heye ka wehda wetenî yanî wek dibê hikûmetek wetenî hevbeş bi rejîm û opozisyonê ka bi çi rengî bî yanî ew ew bi xwe tefsîr nake yanî ew ne zelal ew mesela a veguhêzê. Lê tiştê ê zelal in û destûr û hilbijartin. Destûr û hilbijartin piştî veguhêza siyasî tê. Veguhêza siyasî ne zelal e, ne diyar e ji kesî re yanî. Belê mamosta ku niha rojnamevan Rêzan jî ji Cinêv got ku şanda rejîma Esed ne cidî ye di van danûstandinan de. Her wiha te jî di axaftinê xwe behs kir eger Di her kongrekî de şanda rejîmê ne cidî be, opozîsyon jî her car dibêje, yanî têkçûna danûstandinan ji ber necidiyeta şanda rejîma Esed e. Baş e rejîm ji ber çi diçe li gel opozîsyonê li van kongran amade dibe, beşdar dibe, guftûgoyan dike eger ne cidî be? Mebesta wê û armanca wê ji van ji beşdarbûnê çi ye? Ew ji ber ku ew dixwaze ji mujtemeyê duwelî re Xuya bikin û ez jî bi çareseriya siyasî re min ji rewşa Sûrî re. Lê li ser gelek mustelehat ne rejîm, rejîm ne ne yanî rejîm ne mutefiq e ne bi dewletê dinyayê re û ne bi şanda opozisyonê re. Ew dixûtatnî ji Rûsa li wan tê kirin, ji Êraniya tê li wan kirin ji bo hazirbûna va kongrehan. Lê ew bi xwe rejîm naxwaze va kongreyê. Lê wek mişter got pirsgirêka Sûrî îro ketî destê kesê li derve, ne ketî destê ne şanda opozisyonê û ne destê rejîmê de yî. Yanî her du alî ne bi kêfa xwe tên va civatê han. Lê şanda opozisyonê, opozisyon bêtir dibîne miletê Sûrî tê kuştin, hefsiyê, xelk di hefsa de ne, xelk birçî ne, xelk tazî ne. Dixwaze xizmetekê ji miletê xwe yê Sûrî re bike. Lê rejîm nema jêr giring e, ew qeweta eskerî a opozisyonê hat hilwişandin, îro opozisyon li erdê jî kir gelek perçe û siyasiyên jî dibîne bi çi xîlaf nabînan çê kir, xwedê menesa Moskow, menesa Qahîre kir şirîkê opozisyonê. Baş e, li PYD û rêveberiyên wê her ku kongrekî navdewletî çêdibe, taybet bi Sûriye û ew tê de beşdar nabe nayê vexwendin. Li Rojavayê Kurdistanê kongrekî li dar dixe wek ku niha li Dêrikê kongrekî li dar dixe. Baş e ji ber çi yanî mebesta PYD'ê ji vê yekê çi ye? PYD tibin gelek hewlê xwe dide ji bo kongrê Cinêv jî hazir bibe û ê Astana jî hazir bibe. Hewl dide hazirbûna wê û gava ku hazir dibe pesn dide û dibe ew kongrê han bi serketî û Kurd em lê peşdar in û hazir in. Gava ku ew ne hazir bi şerê wî kongrî dike dibe ew kongre ha ne kongrekî rast e û tişkî nak û na em wek dibe hêzên êg xwedî qewet û xwedî îmkaniyat ew hazir nebûne ew adet e lê ew ê her îca ka miletê xwe mijûl bike bi karekî din di hundirê Sûriyê de îro qeweta çekê û ew bi rastî ev nazariya PYD nazariya şaş e ne rast e. Yanî di Hewlêra du da di tê bîra me ez kongreyê ê sehefî hazir bûn wê çaxê PYD jî got kîjan şand her Cinêv hazir bibe ew temsîla me dike. Eger PYD tev dem hazir be tev dem hazir be ji xwe temsîla Kurda hemiya dike û eger ene kesê hazir be temsîla Kurda dike. Piştî wê bi rokê dawe ji ene kesê re hat ji wan re nehat got em kes temsîla me nake û çû îdara xwe îlan kirin. Ev ne tu kar e, ev ne xizmeta Kurdiyetê dike, ev nerîna ku enaniyet e, şimûlî, ew dibê tiştê em têd hazir bin ew rast e, tiştê em ne hazir bin ew ne rast e. Belê gelekî spas. Endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdurehman Şêxî li ser amadebûna te îro li stûdyo Arkê zor spas. Spas mamoste, saet xweş.